Ji xwe navê min Nûra Elî ye. Bajarê Dirbêsiyê me. Ji xwe çawa bêjim biçûkatiya xwe de yanî min bi dinya nedîtiye. Lê ji xwe min te wek endamekî kêm mesela ku xwe kêm bivînim min ew nedît. Yanî çawa ez bêjim destpêka ku min dest pê kir ez biçûçik bûm. Hêdî hêdî ez mezin bûm. Emrê min bû 10 sal mesela em bêjin 9 sal. Min dixwest ez derkevim derve yanî kolana zaroka ji xwe re dilîstin. Min dixwest ez jî wek wan bim. Min xwe wek wan didît lê ema wan min wek xwe nedidît. Dixwestin ku ez dûrî wan bikevim. Yanî pirî caran min ji wan pirs dikir, min digot yanî çima hûn mir nalîzin? Digot em nekarin bi te re bilîzin ji ber ku tu li tişta diqelibi, tu nabîni. Hinek tişt rast digotin û hinek tişt ne rast bûn. Hêdî hêdî yanî min didît yanî pirî cara dayika min û cîrana acizî çêdibû di nav dayika min de, di nav cîrana de. Ew jî ji xwe sebeb ez bûm. Dayikî tu bêjî nebêjî qebûl nake. Hêdî hêdî min wan qut kir. Ez nema çûm. El malê dimam. Birayê min ji xwe slavê me jî hene. Nûrî ew jî Ewropayê. Ewî dest pê kir, dest bi hunerê kir. Min nerî tiştekî xweş û balkêş e. Mesela bala min kişand tiştekî gelekî xweş e. Hêdî hêdî min xwe nêzîkî wî dikir. Em ji xwe re ji xwe pîrka min timî digot, digot hingî tu zîrek î, digot tu muhamî yî. Min digot yanî çima tu wilo ji min re dibêjî, digot hingî tu jêhatî yî. Bi rastî min jî xwe nêzîkî birayê xwe kir. Min xwe nêzîkî wî kir, em ji xwe re vê derê mesela em ber mala xwe rûdiniştin. Me ji xwe re stran digotin, me tişt digotin. Ew jî bi rastî destpêk ew jî dahol dirbek lê dixist. Hêdî hêdî fêrî tembûrê bû. Ew çû yanî ez pêr mezin bû. Hêdî hêdî min hunera xwe pêr mezin kir. Min pêr mezin kir ez tevlî ez çûm îca şahî çêdibûn. Şahiyê me ê malbatê şoreşgera bûn, malbatê şehîda bûn. Silavê me ji bo wan hene. Bi rastî gelek ji wan nayên bîra min. Em diçûn şahiyê wan. Me stranê şoreşgerî digotin, me evînî digotin. Bêtir bêtir dema min çavê xwe vekir, min ser şoreşgerî vekir. Ji ber ku di malbatek welatparêz de mezin bûm. Malbatê jî rê li ber min negirt yanî. Kesekî ji malê ji min re got çima te dest bi karê hunerê kiriye, çima te strana dibêjî yanî negiham wê astê. Yanî bi rastî hinek hene derdê xwe dibêjin gunehê min bi wan tê. Ê min kesekî ev rê li ber min negirt. Yanî belkî belkî kêfan bihata hineka ji min bigota karê hunerê ne. Ji bo ku min jî ji wan isbat bikira ez karim karê hunerê bikim. Bavê min bi xwe kêfayî dihat. Dema ku min dest hunerê kir, dayika min jî rê ber min negirt, min re alîkar bû. Bêtir bêtir mesela birayê min min re alîkar bû, min fêr dikir. Min fêrî strana dikir. Dixwest, min dixwest ez fêrî tembûrê jî bibim. Ama ji kêfa eşqa strana fêrî tembûrê nebû. Min kir û nekir ez fêr nebûm. Û ev yanî derbas bû, me zehmetî jî dîtin, me xweşî jî dît. Yanî me pir zehmetî dît ji alî rewşê de mesela. Kêmaniyê me hebûn, me nizanîbû biçi amaciyekî. Mesela heya aneka jî dema ku yek min re alîkar be ez diçim, ez bêjim ez naçim ez diçim. Lê hema bi alîkariyê diçim. Yanî bi rastî taybet ciyekî ku ez lê neçûbûm nehatibim. Ez zêde zêde nizanim lê herim werim. Lê ciyê ku min dîtibi carekê û felatayê ji min tune ye. Xelas yanî ez fêr dibim. Ez bêjim aneka piştî wê jî em nêzîkî çandê jî bûn. Em li wê derê jî karê xwe baş berdewam dikin. Çûn û hatina min li wê derê jî temam yani. Li malê jî eynî. Berdewam ez dikarim karê xwe yanî tiştê ku ez pêwîstiyê min hebin yê şexsî ez ez nahêlim kesek min re alîkar be. Ez alîkariya xwe dikim. Bi xwe bi xwe diçim têm li malê. Yanî ez tiştê xwe ez pêk tînim. Rêk û pêk dibim ez im yanî nahêlim ti kes min re alîkar be. Keçê yanî hinek tişt hene keçika birayê min min re alîkar e. Lê wekî din ez bi xwe re alîkar im. Dayika min wan jî bes bêtir bêtir ez ez tewkeliya xwe nabêjim ser kesekî. Ez dixwazim tiştê ku ez bi destê xwe bikim wê baştir be. Ji ber ku gotinek me Kurda ye dibêje ku xura serê te xuriya ku tu ne bi destê xwe bixurî dilê te rehet nake. Ev jî ez im yanî. Gelek tişt hene bi destê xwe ji xwe pêk tînim. Û hêdî hêdî em mezin bûn û em tevlî karê hunerê jî bûn. Û hunera me jî heya ana îro rojî berdewam e. Em karê xwe jî hunerî jî dikin û wekî dijî çi got ji me tê xwestin jî em pêk tînin. Xwezî dayê ez bûmay û hemî Kurd banay û tenê serokê min di dest wan de ba lê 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 lê. Xwezî dayê Xwezî dayê ez bûmay û hemî Kurd banay Tenê serokê min. Min xwe yeka kêm nedidît. Min xwe didît ez karim her tiştî bikim. Ez karim dinyê xera bikim. Hêza min hebû. Ew hêz ku di hundirê me re di şikestî be, me re nagê tiştekî. Hêdî bi hêdî mesela Kîmanî bi mir derbas dibûn. Ez gelek cara li erdê jî diketim. O ez radibûm ser xwe wek tiştek nebûye. Dibe ez hinekî wilo li ber xwe diketim. Dema ku ez di tişna kêm derdiketim, li ber xwe jî diketim. Ma piştî wê hêzek me hebû ku ez karibim karê xwe mesela ez karibim hunera xwe berdewam bikim, ez jiyana xwe berdewam bikim, ez xwe qebûl nekim yeka kêm mesela hinek hene tu dinere kêm in rûniştîn li malê ji xwe li ber dergûşekê ne ya jî wilo rûniştîn li malê kêm in kêm in ji ber ku xwe kêm dîtine. Ê min min xwe negihand wê asta kêmaniyê. Min xwe dît pîşiya yanî di pêşiya min de bû, di pîlansaziyê min de bû ez bibim hunermendek, ez bibim tiştek, yanî ez jinek azad bim. Ev di pê pîlansaziyê min de ev bû yanî. Ji ber ku muxaleta min pirî rêxistinê re hebû, bi hevala re hebû. Ji biçûkaniya xwe de ji xwe me got ez malbatek welatparêz de mezin bûm, ez pir biçûk bûm. Me heval didîtin, me tişt didîtin. Ji ber wê jî min xwe dît gerek ez jinek azad bim. Azadiya min berdewam be. Yani ez bêjim karê min berdewam be. Hestê min zêde zêde bi min alîkar bû. Tiştê ku min da pêşiya min û hat pêşiya min min xurt kir bêtir bêtir hestê min hunerî bû. Bêtir bêtir min ji hunerê hez kir. Ez hunera xwe berdewam bikim. Bi rastî ez pir biçûk bûm jî min ji hunerê hez dikir. Û tenê serokê min li dest wan de ba lê lê lê. Erê ez bêtir meselen hevalê me jî bi rastî silavê me ji bo wan ji bo malbatê jî ji xwe bi giştî bêjim dema ku li çandê ez diçim û têm mesela heval çav min dikevin tên dema ku heval ne hazir bin jî ez wekû bawerî wekû yani ez wê. Ez xwe di vê asta ku ez dakevim û herim û bêm yanî ew jî ew baweriyê min bi me hene û di malê jî di ji xwe eynî dibi carna kêmanî derdikeve ji ber ku me re însanek kêm e. Dibi kêmanî derdikeve bêtir bêtir dayika min jî min re alîkar e. Malbat bi giştî min re alîkar in. Keçikek birayê min heye biçûçike emrê du sal e. Ku ez tiştekî jê dixwazim navê ji ber min tînê dixe destê min de. Ew bêtir yanî malbat bi giştî min re alîkar in. Emrê du salî û heta giştî min re alîkar in. Hema bêtir bêtir tewkeliya min bi min e. Ez dixwazim tiştê xwe pêk bînim. Ez naxwazim Dilê me rehet nabû, ez bim rehet nabû. Rastî dibistan hêviyek min bû. Hêviyek min bû ku ez wekû eye însan, wekû zarok, wekû mezin ez qelema me hebe. Bi rastî birayê wan diçûn dibistanê ez biçûçik bûm. Min jî dixwest ez herim. Xwişkê min diçûn. Min jî dixwest ez herim. Dayika min diçû ji min qelemek danî û defterek û min ji xwe wilo dinivîsand. Min tişt wilo şexbît çê dikirin. Ji ber ku hêviyê min bûn. Dibistan ji xwe nêzîkî mala me ye. Em diçûn ansak erebî hebû. Mamoste bû ji xwe wê çaxê digot anse. Ji ber ku erebî bû. Navê Gada bû, ne ji vir bû, ji Latqiyê bû. Îca min dibir cem xwe digot ka wer dersa hafiz bik. Ji bo ku min neşikîne digot dersa hafiz bik. Ez diçûm cem wê rûdiniştim wellahî ez bawer im bi qasî ku min ders digirt şagirtê wan nedigirtin. Nedigirtin. Îca min dihatin malê digot ha digot te dersê xwe girt bi erebî ji min pirs dikir. Min digot erê min girtine. Digot temam sibe jî wer. Îca divistan ne dûrî me yî di şare ye. Ez derdiketim û diçûm divistanê cem wê. Hêdî hêdî min qut kir. Ma ew jî qut kir ji ber ku zarokê divistanê henekê xwe min dikirin. Yanî min bi hêzekê terkand. Min nek wek ez bêjim yeka dilşikestî. Ez çûm min got bera divistan ji we re be. Lê min ez nema têm divistanê bera ji we re be. Bêxeyt û bêacizî ez bera divistan ji we re be. Yanî hûn jî wê rojê bivînin. Dibû ku ev şaştî jî mir derdiket, min digot hûn jî wê rojê bivînin ji ber ku ez zarok bûm, ez ne mezin bûm. Baş bû Xwedê duayê min qebûl nekir. Ez vê ez vê rewşê ji ti kesî re naxwazim. Ji ber ku bi rastî rewşek ne baş teng e. Bêhna me re teng dibe cara. Xwedê bide vê hunerê Li vê hunerê hêj ez xwe ji bîra bikim. Bi rastî kesê ku min alîkar in jî spasiya wan jî dikim. Ewan jî nehiştin ku ez xwe di vî rengî bivînim. Yanî rewşek ne baş e. Em çi bikin yanî? Yanî em bêjin çê nabe, çê bû çû yanî derbas bû. Tiştekî weke aneka got diyarekî diyariyekî ez bidim te ya jî tu bidime. Diyariya kesayeta başqa cuda ye, diyareta diyariya a Rebbê jor ew jî cuda ye yani. Ew diyariya Rebbê jor e. Ew daîme em jî mecbûr in qebûl bikin yani. Ji xwe bavê min me bir gotin textor hene. Ez bawer im min di Rojava de ti textor nehişt. Ez çûm giştî. Ez çûm Latqî, ez çûm Şamê, ez çûm Helebê. Tu ku derê bixwazî. Ez çûme. Lê min fayde nedît. Textorê textor a ji min re got ku her derve tê bivîne. Ez bawer im ez herim derve ez ê xerabtir bibim. Ber ku ez derve jiyan nakim. Ez nikarim jiyan bikim. Min xwe dîtî li vê derê û ez mam li vê derê û ez ê bimirim jî li vê derê. Ji ber ku em fêrî vir bûn em nikarin. Ji xwe huner eşq e. Eşqa te yanî ku eşqa te ji alî hunerê huner bi rastî jî eşqek e. Eşqek yanî nayê eşqek bê dawî ye. Yanî ku tu dixwazî tu dev jê berdî jî tu nikarî. Ji xwe me dest bi hunerê kir. Me ji xwe gotibû em biçûk bûn, em mezin bûn, me dest pê kiriye. Ebû karim bêjim 16 salê min, 17 salê min endama Koma Şehîd Zîlan im. Belkî min 17 derba jî kiribe. Ji xwe dema ku ez hatim komê bi rastî çi eşqa te ji karê hunerê re zêde dike? Rihê hevaltî. Taybet ji bo yeka ji bo me yanî rihê hevaltî hişt ku ez karê hunerê berdewam bikim. Ji ber ku hevala destek zêde da min. Yanî alîkarî dan me, min alîkar bûn. Dema ku ez hatim komê bi rastî ez hatim ne wek şert ez bêjim. Ez hatim komê min got heger karê komê nekev serê min ez narim komê. Çawa karê komê nekev serê min ne ku heval nekevin serê min ya jî kar nekev serê min. Çi nekev serê min hereka hevala tevgera hevala ji aliyê min de meselen ku hinek alîkarî hebe hinek tişt hebe ez karim yanî kar dewam bikim. Ji xwe hatim min dît heval yanî ew rehê go min dixwest ew ew hêviyê ku min didîtin di çavê xwe de min dît li cim hevala hene. Yani min hêviyê di hevala didîtin min dît hene yanî. Heval mesela alîkariya wan zêde zêde adetê bû jî. Tiştekî herî xweş û pîroz bû. Hêdî hêdî mesela ez aneka nema karim bê çandê jiyan bikim. Min di nava kar û xebatê çandê de bi rastî min gelek tiştê xweş û pîroz dîtin. Min rihê hevaltî dît. Min ku yeka wek min meselen nabîne ji malê derkeve dît. Min dît ku ez çawa bim jî bajar bi bajar jî ez rojava gişî geriya me çûm heta Şengalê jî. Ez wê derê jî mesela ez wana jî çawa dibînim ez ji bo xwe tiştekî herî pîroz dibînim. Ji ber ku însanek ku nikaribe ji malê derkeve bi rastî bera kesek nebêje em nikarin derkevin. Tenê ku nigê te hebe ti pirsgirêkê te tune ne. Tu dikarî çi karê ku bê ber te tu bike. Tenê nik û zimanê te ew jî hinekî ew jî alî yanî ziman jî çawa em bêjin dikare hinek hene însan hene karin eynê ku hêzek û an hebe karin bi nivîskî jî karê xwe bike. Yanî tiştê ku bixwazin binivîsîn ama wek tu destran bêje bibûrîn ew ya zor e. Tu nikare bêje lê wekî din dikare her karî bike. Rewşenbîr û xwendevan im, canfeda û qehreman im. Rewşenbîr û xwendevan im, canfeda û qehreman im. Bêmahiya Ocalan im, jê pêşdarê stemê zar im. Bêmahiya Ocalan im, jê pêşdarê stemê zar im. Ne ji xwe aneka me got, me got eşq e. Bi rastî eşqa min ji strana re bêtir hebû. Wekî ez bêjim ana şano, ez bêjim şano ne eşqa min e na. Şano jî hez dikim. Bes tu bêjî nebêjî. Tu çi karê hunerî bike, çi karê hunerî be, huner e, xweş e. Şano huner e, govend huner e. Wêne huner e, stran huner e, govend yanî giştî em bêjin huner e. Lê eşqa min bêtir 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 min bi alî strana dianî. Ji ber ku ez jê hez dikim. Tiştekî xweş e. Tiştekî herî pîroz e. Êşa hundirê me re derdikeve. Yanî dibêjin hunermend ku stranekê dibêje êşa xwe derdixe. Dibe hinek hey rast e û hinek ne rast e. Dema ku hevalekî me meselen şehîd dikeve em stranê xwe navê wî dibêjin hinekî bîna me fire dibe. Yani ew bêjim ew ew kêfa zêde zêde ew eşqa ku hunera me meselen çawa ku. Em dibêjin huner bêhna me re derdixe. Dibe hinekî û dibe hinekî jî na. Lê ema eşqa Koma Zîlan ji ber ku Koma Zîlan karim bêjim komekî herî xweş bû, komekî herî pîroz bû. Ji xwe destpêkê de ez hatim, di cî de ez hatim Koma Şehîd Zîlanê. Min ti tikar di hundirê navenda çandê de li ber çavê xwe nedît ji pê vî karê Koma Şehîd Zîlan pêş xweş bû. Yanî min xweşbûn nedidît ji xeyrî di wir de. Ji ber ku ez bi eşq hatim, destpêka ku ez hatim ez ser asasê Koma Şehîd Zîlan hatim. Û piştî wê îca ez bûm mamoste, ez zaroka jî perwerde dikim. Xwe 10 salê min mamosta zaroka min jî. Komê min zaroka jî di kom henî yanî. Komek eşpal in û komek jî biçûçik in. Ji heft salî heta 11 salî. Û koma min din jî 11 heta şazdayî jî çardayî ehuloyî. Di komê min jî hene bi rastî. Piştî wê îja şagirtê min çêbûn. Destpêka ku hatim ku min nizanî wê tiştek bigota. Piştî wê şagirtê min jî ji xwe çêbûn. Û em beş bi beş yanî em bêjin çawa her beş bi beş em hevdû ava dikin yanî. Em hevdû temam jî dikin. Hêdî bi hêdî berfire jî dibe. Mesela komê min jî çêbûn û karê min jî berfire bû. Û bi rastî ez bêjim ez ew kîmaniya ku ez wekû kesayeta min ez wê dixwe nabînim, ez kêm dixwe dibînim. Ji ber ku bi rastî spasiya hevala dikim û spasiya we jî dikim. Heval jî min zêde alîkar in. Nahêlin ku ez vî tiştî bihisim. Hevalê wek we hazir ê wek we ku dilê me re ji wan re vedibe, ku kêfa me re ji wan re tê. Ew heval jî li cih me hene. Ew baweriyê, ew hêviyê ku ku nûra bişkîne dilê xwe de nemane. Bi rastî ez bêjim gelekî kêfxweş im. Bi Xwedê çawa min nedît yanî Dem najê ez yanî ku ez tenê dimeşiyam ez diçûm tişta diqelibîm ez mesela nava hunerê de jî çawa yanî astengî hene çawa tune ne wa jî hinekî bînteng im carna jê ne tim tim carna jî ku tiştekî çûçî ku ez pir aciz dibim. Ez dimeşim yanî min kêfxweşî jî dît û astengî jî dît. Ji xwe em bê folklor em nikarin jiyan bikin. Ferqa folklor yanî em in. Mesela çawa em in? Folklor, folklorê me yî. Eger cil bin, eger stran bin, eger çi bin, ê me ne. Mesela folklorî kêfa min pir jêr tê ez dibêjim. Hema bêtir bêtir stranê wî evînî hene. Le bêtir bêtir şoreşgerî ne. Ji ber ku bi rastî dema ku xwe tu di nava şoreşekê di mezin bibe, tu di nava rêxistinekê di mezin bibe, belkî ez bawer im wê mêla te gîjar bi alî wan de. Yanî em jî wilo ne. Hema bêjim stranê min gelerî tune ne, na hene. Şoreşgerî hene, folklorî hene. Bes hema bêtir bêtir ez xwe di nava Şoreşgerî dibînim lê folklor jî folklorê me yê û herî xweş e û em helbet jî jêr digirin û em dibêjin jî yani. Ji xwe wek name ez bêjim bi hêvî me Bi rastî ez bêjim hinekî însan hene wek ana te got tiştek bo wan tune ye û dengxweş in û xwe di nava hunerê dinavînin. Ji ber ku çi hêza wan tune ye. Hinek jî hene kêm in, kêm endam in ji xwe ew ji xwe re kirine hicet. Karê wan tenê mayî xew û ji xwe re di nava civaka de rûnên yanî ne civaka zêde jî. Sê çar kes dema ku em bangewaziya me ji bo wana dema ku em ji malê derkevin ew ê xweştir be wê rengê me re jî bêtir xuya bike. Wê rengê jiyanê li ber çavê me re şêrîn bibe. Wê rengê her tişt wê xweş be. Bangawaziya min ji bo wana ye ku ji malê derkevin û li xwe xwedî derkevin. Destpêk li xwe xwedî derkevin, dûr li şoreşa xwe xwedî derkevin, li derdorî xwe xwedî derkevin, civaka xwe xwedî derkevin. Ji ber ku ku mere xwedî dernekeve kesek jî mere xwedî dernakeve. Dixwazim vê ji bo wan bêjim. Silavê me ji bo wan jî hene û ez bi hêvî me kesek xwe bê hêvî nebîne. Ji ber ku ê xwe bêhêvî kir, ew xwe xwe bêhêvî dike. Ew berpirsyarê xwe yê. Bi hêvî min ew bi kesayeta xwe xwedî hêz be û xwedî hêvî be, gora be û çi hêvî hebe pêk bîne. Tabi ez xwe dema ku ez rûniştîm ti hêviyê min pêk nayê. Xelatek ji ba xwe dane, ji bo me tu hatiye. Navê te pir giran e, navekî îlahî ye. Xelatek ji ba xwe dane, ji bo me tu hatiye. Navê te pir giran e, navekî îlahî ye. Bi can bi xwîn bi te re Ocalan, bi can bi xwîn bi te re Ocalan, bi can bi xwîn bi te re Ocalan, bi can bi.